Gundek navbenda Bakur, Başûr û Rojhelat. Nav sêw perçê Kurdistanê da tewn vehandiye. Gundek dîrokî. Zemanê şerê berê da rêkek mihim. Başûrê pêşmergêt qehreman çend çoyne Îranê vê derê da derbas bûyne. Vê derê da bûyne mêwan. Gundê Gêmana yê navçeya Şemzînana Culemêrgê. Hecî Şîno Bakurê Kurdistan devera Şemzînan gundê Gêmana da dijî. Emrê min 94 sal e. Gotin hêsan e, sedsal, imrek dirêj e. Em zerin hatin mîne hêtîm, kes me nebî, zerin çol bî. Kal û pîrên me yên ku bi çîrokên jiyana xwe sedsala nêz dibin, abîdeyên serpêhatiyê ne û ew taca serê me ne. Yek van jî Hecî Şîno ye. Navê te Hecî Şîno. Ber çavê te navê te danayne ser te. Navê min Evdila bû. Belê. Belê bîrê min navê min Evdila dana. Belê. Navê bavê xwe bapîrê xwe bavê xwe dana ser bavê min. Ya yê gotibane min ya hêla ez kiçike bî nav gerdiya. Dê gotiba min Evdila destgî bû la nane naxwî na wila em dê xwe girîba. Min dê serê xwe daba min dê xwe ew kiriba. Îna bavê min jî gotî rehmet lê bî gemiriyê hazir e. Amîn inşallah. Gotê na çawayê te şînin hebê jî şîno. Êdî bûye şîno. Gotê çawayê te şînin gotin nebê jî ne hazir e. Sedsal xweş tête guhê me. Lê belê Hecî Şîno zêdehî nexweşî derbas kiriye. Dem, saet, roj, hevî, sal wisa xweşî derbas nebûye. Ka werin em bibine şahidê jiyana Hecî Şîno. Min kêmasî dîtin. Min feqîrî jî dît. Em bîne hêtîm. Bavê me çû bi eskeriyê me pênce şêst serî peze hebû. Me çêl hebûn, ga hebûn. Xwedê xir me xarin zistanekî me me çaw heta hatiye wê welatê me nan çawê dixwe nedît. Me hîla goşt dixwar. Hecî Şîno hêj babê wê neçûye eskeriyê dewlemendiyê derbas kiriye. Dema babê wê dibene eskeriyê êdî nazewire. Şerê Cîhanê yê Duyemîn de şehîd dibe. Ew roj îro ye hêj niha jî nizanî zuretê babê xwe. Kî derê ye? Niha gerdiya bûye nangiranî. Belê. Îca xir bivêndî helal. Bavê te hingê eskerî bû? Bavê min eskeriyê nebû. Belê. Girti em çoyne zerin çoyne bêşan bavê min bêşan girtin bû eskeriyê. Belê. Saleke em bêşan bû. Êdî girtin çû birin. Bine eskerî. Ha. Hingî qeza nehrî bî nav şar nebî. Hema birin rexê Tirka êdî nizanim. Min kaxeza xwe li Siwazê hat. Belê ku Sîto mir. Ew bavê te Sîto bû? Sîto bû. Eskerî de mir? Eskerî de mir belê belê. Du sal eskerî, çar sal eskerî bû. Hingî çar sal eskerî kirin. Belê. Du sala hemen hemen kir. Êdî nizanim kuştin cepheyê de çi bû. Kafir e nizanim. Ka ez hat got tu mir. Şerê şerê cîhanê yê duyê bû. Hecî Şîno sedsal emrê xwe de bûye şahidê gelek tiştan. Yek van jî kurê rêberê kurdan yê efsanewî Mela Mistefa Barzanî yê mezin Îdrîs Barzanî bû. Îdrîs Barzanî jiyana xwe ji bo rizgariya Kurdistanê û tekoşîna avakirina Yekîtiya Kurdistanê terxan kiribû. Sala gel 300 pêşmergê xwe başûrê rabûyê çoy bo rojhelatê gundê Hecîşîno Gêmana bûye mêwan. Hecîşîno wê rojê wekû ewro dizanît. Be tu çi çû hayî Mela Mistefa rehmetî şeri. Xizmeteke zor bû kir. Herola tatin tê re tatin Îranê dê hatibûn pêşmergê Mela Mistefa. Belê. Dê hatibûn dê li sed ziroka rûniştibana xwe sed dara ez dê hatibamê ez mal nebim kabûnê min dê hatiba di birima verme mal. Min du ode sê çar ode hebîn her çar Me odek têra bi xwe yê dike derd kir. Erê walla kurê û hat Mela Mistefa Îdrîsê rehmetî 300 mêre wa. Hate lêre mala te? Hate lêre hene li bîya mêwanê min şevê. Ev 300 mêre ez kîrê xanî çêkê. Mala felek jî geda bû ew her zêde. Walla min çar ode bû sê ode min betal kirin. Tu çi bo bederî tu goto xir bederî. Ya ne têla jî Neweroz bû. Heya heya Newerozê bû. Ne têla agirê her dike. Îdrîsê rehmetî nehêla agirê her dike. Hala hatin yek hate der nasyar bû cara sêyî bû bi mêwanê min. Gotê rehmeta Xwedê li hemiya bike. Devê agirê her diken gotin nabê her diken. Mihemed Xan bi kurê Şêx Ehmed e birazayê Mihemed Xan yê Mela Mistefa. Gotin nabê her diken. Hala hat cara dûmariyê destê xwe da da derkê el oda hebû xanî hebû. Ta gote me bira here gote qemî helîma te pêle. Tu bêjî. Wala zorî me Mihemed Xal digot tu bibe xwe re her rana rûnê. Ne têla lalo rûnê. Min got tava min nayt. Got tu bo. Min got bo ne pêşmerge biryan ev e min got. Got çi lê nayên? Min got la dê lê yên. Debî agir hel dikin. Got tu nabê hel dikin. Edrîsî ji her bêjî rehmetî. Wala pêşmerga mala min xerab bû got pêşmergê min heşir bû. Wala diye endê hacî gote min dola merî ha dest min ki verê re çûm. Gote here te bêjî qemî pê gote pêle. Gego gote min û ta min gotê tava min navê min gote Ahmed Xalid. Gotibû min got pêşmergê heşir min got çi min got la dê lênde bi agir helken. Got nabê helken min got serên got helken. Eho. Îna Îdrîs geş be ku gulê Xwedê zanî. Gotibû got zerer e. Min got min ez sêsan mêra nabirîn me ku min zerer. Min got min he hoyê dîte Xweda heye. Min got zehra bêje hacî gotibû la çite ciyekî nepenî got agire hel ket hikman nebînî. Yanî ew 300 pêşmerge heme malan de cih nebû ma derve. Be deribî deribî. Bi hendê agir ve heke. Bi hendê agir heke. Ca zistan bû. Newroz bû zistan bû. Sar bû. Befir jî tat. Befir jî tat. Bi hendê newêra. Cilbergê wan. Agir agir tel kir. Ewan top tawit dünya ka agir da. Hikûmetê. Co cilbergê wan çi bû? Gela cilbergê germ berdine? Cilbergê pêşmergan. Kurdînî bû. Cilbergê kurdînî bû. Ê tu hebîn ha. Belê. Cilbergê wan hebû. Co hatin lê kû çûn? Hatin lê re şiva xwe xwarin. Çûne Gelêşim. Li Gelêşim hazirî bû kirin wilo li wê maneve heta spêdê. Neşiyan xwe li zîniyê bide befir bû. Spêdê çûne derbas bo Îranê. Di çûne Îranê. Hatin çûn lê et man mane? Belê. Erê wila li Îranê de hatibûn me lê re. Rêka wan êre bî be derê me xwe tê erot hatin. Ta neve derê me. Tê re çûn bûn êrkola. Rasaleke yê kêm jî bûn. Xwedê min piçikî gerê dikirin heta nêrkola. Mela Mistefa ji te çi bû? Ji Mela Mistefa min nedît axatin. Min televizyonê de dît. Kurê tenê rehmetê Îdrîs dîtibû. Îdrîs mêwanê me bû şevekê. Kurê wî yê mezin Îdrîs. Belê. Rehmeta Xwedê lê. Sohbeta me dê berdewam ket. Hecî Şîno merivek nandar e. Roja mêwanê we çinebin sebra we nayêt. Ber vê çendi hevjîna we û gel du bûkê we xane da nan pêjin. Belê birayê min ê li hesa Diyarbekir Belê belê girtiye lo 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 nizaneyim lê wey wey nizaneyim. Esselamu aleyküm. Aleyküm esselam. Serço, ser serê min gele xêr bê serço. Şitken baş inşallah. Başın Xwedê razî bî selamet bin. Niha îro we diha hûn sê jin nanê pêjin xêr bîte. Lo me got zû xilas kene hep kene sax bî. Ha. Belê. Hûn çend rojan cayek nanê pêjin? Lo hewtiyekê. Hewtê cayekî. Belê. Yani îro gela ne ve taştê tijî hevî kiri. Mone cihan da dur devte davut yo davut Bu davet ya. O belê belê. Edî gundê de çi şol dikevene? Lo şulo gundu do ber boğçana mola şiştini ve şiştini Zahmet e yani. na ulo boşa. Ama gundê darber Gund hoş e. hoşa ha gund zor hoşa. Giz hene giz. Belê. Ari ulo avira hem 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 güzel ya. Gundê gizan e yani. Belê. Ne hûn gela gizan dixwin. Ari ulan güzel. Ona bi helî hûn dehe cindî ne hindî hûn gizan dixwin. Hem güzel zor otkuy. Giz mirov cindî dike. Ve güz boşa bu bedeni insanı Belê. sağlama. Can heşen her ne xoy gizan. Alo ha güzel. Yani ki heme tişti Gizê geçti. şemezîn Mesela خوخه کروستکه گوزه همه تشتی گشتی Te çend zarok hene hanım? لو از بزرگ چون؟ بیکین منن نویت منن Ne yi bej mota çi neyno? نه لا برش مچنین Ha. نه والله از چون؟ هبی پچیکم ما چه پچیک نینم هبیم ولی مرن بروی Çi nemon bu te? نه اخی چه نما Ben çat bine bukite. اوه خاصی آه Beja malxê te du jin înoyne. بله Yek tu اول اول te yatî. اول یادی هاته مره Ee, دوستینو dura te hatiye. بله İşi Xuda eji. Belê. Ma yetiş evladı te ne? آره والله işte evladı çetirdirin. Te cihiz mehiz îna bû. نه هره از ها تو عرب سور Ama be para. نه نه زیر بومه اینا زیر بومه کرین امید که زیر کرین Ev mamu bu te zêr kir. آه آه. Bo te baş bû? Erê wallah hind baş e, hind baş e. Heke baş ne bêje me ha. Ne Allah gela baş e. Em li hiç kesî nabêjin. Ne Allah başatê êdî xilas kire. El kura heta wê jî xwedê qedrê ew li me digirin bar nake. Me kur ji heban hûto ne. Nûke bû Xwedê bû Xwedê em dê mirîn zû con xezrî me xwedon diketin. Hin qade con xezrî me xwedon ket bê hesab. Ew ji bo baş e. Erê wala. Erê Xwedê. Xeso me ew dîştu xezrî me xwedon kir. Xeso me dîş gela baş bî. Me bêriyotî dikir, berê me tevne teşî dikirin, me gore dikirin, bû te bêjim bû birayê xwe. Êdî çi nema ku me nedikir. Berê zor xweş bû, zor. Me da çe mesela büyük hespa tînan dûratî em çûn. Me tînan şevek û rojek em hev rêka we bîn. Heta me bîka xwe tîna. Belê zor xweş bû. Daweteke zor xweş hate kirin. Be nihe? Nûke jî çi destûrê emel nîne, çi evek nîne, çi usûl nîne. Ku adetê berê? Adetê berê çi nemaye hîç. Belê hê di berê zor xweş bû. Tê hespa çûnê dawat digerin şev û roj, şevek û rojek û îlahe dawat bî. Ewa serbeyo xêrşero molo tiyê min e. Belê. Xweda xasgeye hadiyo têtin xêrşero molo tiyê min e. Eno ne bû miyono pêjîn. Yanî hûn pêş li serberê dawetê dikin? Belê em pêş li serberê dawetê dikin. Yanî hûn bo çend mêwanan her nanan pêjin? Xwedê bo hewtiyekê dipêjîn. Mesela ke mêwan zû bin belke têro Ço pênc rojeko biketin. Heke mêwan kêm bijin wala hewtekî pir nanina pêjî. Belê. Belê. Berê Xwedê bira zaman zaman zamanê pêşe gela xweş bî gela huzûr bî. Nûke çi zamana ku zamane têr tije niye. Belê çi huzûr niye. Belê. Bije çi huzûr nîne. Mesela ha xasiyo min dêşte mal dihêt em wala min rînte xwarî. Belê. An bîko min e, an kiço min e, an jintiya min e. Dê serê xwe bida telefînê de. No bijî mane ew jino mezinê hatiye ser min de hate ku qedrê wê bigire. Lo li birîn me xwarî. Nizanî ku mezin heye an nîne. Berê we tune bî. Berê berê xwe bidê Xwedê birsiyatî hebî, têniyatî hebî. Belê Xwedê zû key bî. Zû zû lezer bî. Keyfa we berê Xwedê ez ez bi xwe bêjim Xwedê we ku ez çûwe bêrî dîge do pîrê xwe ez çû. Ez 11 salî bîm. Ez 11 salî gedo pîrê xwe çûme bêrê heta min bila manê min şûş kiri. Êrî ye êdî ez mala xez mala xezûrê xwe du sala min bêriyatî kir. Du sala min lêrê bêriyatî kir êdî evî xezûrê min bes firût bêriyatî me nekir. Êde go biye bihar. Go biye bihar her kesayî xwe şite pancara. Çi pancar hene? Pancar biharê xwe de hez ket ewlî kor tê. Go çûne kor go kor dê xilas bin. Dêş ne kengir o. Kengir dê xilas bin, dêş ne lûşê, lûşê dêş ne koriyê, dêş ne pancarê çi weydî? Yê mesela feqîr bîtin dê bi xwe firoşîtin, yê feqîr nebî dê bi xwe bû dostenasiya rêketin. Am şûrê tu di gundotî em dike. Gundê me gela huzûr e, gundê me gela gelê tifaq in, gela gelê qedrê ku digirin. Ew nûke dawet e, gundiyên me dê xir bine, bine xwedonê dawetê. Ku em dê çi kin, ku em çi nakin bû. Peki hûn çi risqan çê dikin bo mêwanan dawet? Yê dikin, yê dikin ko dikin, no dikin bo dawet. Yê dikin çû. Êdî goşt e, birinc e, qorme ye, salate ye, tiştê wilo çê dikin. Peki berê çi çê dikir? Xwedê berê bîj me te çawa çê dikirin? Xwedê dawetê berê me tirşik çê dikirin, me keladûş çê dikirin. Me dixwe çêdikirin. Belê were li min were li min were li min Delo lo lo delo lo delo lo Alo bravo lo oy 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 Belê birayê min ê li hesa Diyarbekir Belê belê girtiye lo lo oy lo nizaneyim Lê wey wey nizaneyim Melê kanê derê hewsana Diyarbekir veke Melê ez ê bizanim hay li min ê vexe Belê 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 bira Belê bira hekîme dixtorê te dest neketin Wey li min ê hay lê wey min ê Ah çet xatira te. Xulê te ez Xulamê te me. Ez te xatira te ne Xwedê. Xulamê te me. Berê min digotin belê de biro zoyên min mirin û heme ca hêlînê. Gulan xeman. Erê wala min terk kirin. Em êxistin tu. Erê wala. Em bîr kirin. Birayên min çend sê birazayên min yek hate kuştin, du jî emrê Xwedê kirin. Bine doktora welê çi Çare nehat. Çi çare lê nehat nekirin. Her du mirin. Hey salekî do mirin. Xuda ef û aza ke înşallah. Bira jî ser do mirin. Çi bira neman. Îcaba îdî kula xem zor bîn, zor bîn, zor bîn. Em dîsa zivirne lali Hecî Şîno sohbeta xwe berdewam kin. Mamo wextê te xanima xwe rewandib pişingî hûn pê hatin. We bo te kê ne dawet yan ne? Ne ala nekin. Te çi dawet nedît? Em çi dawet nekin. Ne ala nekin ne dawet. Ne ala nextê xwe li min stand. Çend standin? Hingî? Belê. Ama ji me de çend standin? Gayek min da 250 panqanota. Gayek ku ewro 7 milyara 8 milyara biçî. Min 580 panqanot min da. 80 panqanotî saetekî xwest, saetekî. Belê. Evet. Hingî pare qis qîmeta pareyê nebî. Çi pare nebî, hatê pare. Çi Îca me hep pare peyda nedikir. Pare peyda nedibî. Ber xwedê mî berdîr. Berdîrê zane? Belê. Berdîr pênc panqanota dayika min ê firote. Pênc panqanota zane? Aha. Erê walla. Pênc ber, du berdîrê firote, deh panqanota. Dînarekî, dînarekî deh panqanot. Hingî we to. Hingî çi para nebî. Mam ew dayikekî nan patin. Ew bar ke ew e xanima te. Belê belê. Ew das mala spî ser e. E. O gotim malxê me bo min gele baş e hecî. Min ji gote ez bişme lola ez ê destê wî maç kem malekî bo te baş e ka destê te maç kem. Ez çawa te maç kem. Xuda te razı ke. Jin mêr biya boyê ku tu çawan bin. Jin mêr du madeyê te du made. Eger jin mêr kene exlaqê yek baş bin boyê ku du bi 80 dinyayê. Beyan niye. Eger pey nexweş bin cehenema se dinya. Gotinê Hecî Şîno yê ser zemanê berê hemû wekî dersekê ne. Jiyan pêş de gelek zor û zehmet bûye. Nav gerdiya xaniyek hebû ser stûna çêdikirin. Niha ser stûna çênakin berê xwedê çend bilind e dê xwe ser pirêkê te weniye. Belê. Niha la zemanê ve zemanê ser stûna çêdikirin. Her dê çêkiriba xaniyê mezin çêkiriba hindî ew ê her master. Xwedê xaniyê em tê de panê çêla tê de bû, çêl me hebin go. Belê. Yê koska berxa tê de bû. Yê cigolka tê de bû. Em xwe jî tê de bû. Em xwe jî tê de bû. Hûn hemû navê de? Hemû navê de. Her navê. Rexekî tankêrî tanî wan e. Çi nebî, çi çînkana nebî, ne elektrîk hebî, ne fanos hebî, çi tişt nebî. Ben be çi rûniştine xwe? Ev şe Kirkişanî şema wê dizane. Me çi dikire? Dikire şema. Nîpinî hawid va nav da. Lê na şêla va şêla va îca dê bada va. Dê bada va herêzane va herêzane va kiriva pelîte. Lê agir berda vayê hoto çobana na helê de ka heywanê zaye an nezaye. Çinkane nebî feqîriyek zor bî.